Vekişîna hêzên Emerîkî ji Bakurê Sûriyê bûye cihê dilgiraniya gelê herêmê. Li herêmê 11,000 şervan di şerê dijî DAIŞê jiyana xwe ji dest dane, her wiha 21,000 şervan birîndar bûne, jê 5,000 gazî ne. Gaziyên şer ku parçe ji canê xwe winda kirine helwesta Emerîkî rexne dikin, bi tenê hiştina dostên şer bi nav dikin. Va gaziyane giş li erdê ne, di şerê DAIŞê de gaziyê me giş li erdê ne, nik çûne, dest çûne, giş seqet bûne. Hîro jî tehalûf xwe ji ber me badide. Tirk hovane ne. Tirk ne namûsê dêlin, ne şerefê dêlin, tişkî nahêlin. Wextê hîro tehalûf ji ber me xwe bada, em ê van gaziya çi bikin? Em ê van birîdara çi bikin? Em kê çi bikin? Ku de herin? Mehmûdê ji gundê Hilinca Kobanê ye bi hemgundiyê xwe ferman re rûdine û bala wan li bereyên şerê Tirkiyê li dijî Rojava ye. Mehmûdê ku beşdarî şerê rizgarkirina Reqeyê bûye û tê de birîndar bûbû, nirîna xwe wiha parve dike. Îro jî xwe ji ber me va dewleta Tirk êrîşî me dike. Gerek li kêlek me va wek min û va hevalê min ê gazî birîndar deşe me kir. Gaziyên ku mil bi mil li gel hêzên Emerîkî şer kirine nerazîbûna xwe ji vekişînê tînin ziman. Xalê Simûyê 55 salî ku sala 2014 lingê xwe di şerê li dijî DAIŞê winda kiriye, wiha banga koalîsyonê dike. Bangaweziya me ji bo hemû cîhana re heye ku hevkarê me şerê DAIŞê bûn, ji bo hemû cîhan di bin metirsiyakê re derbas nebe, alîkarî bide me, wî şerî rawestîne û dîsa li kêlek me bisekine. Şervana YPJ Şêrîn Osman di rizgarkirina Kobanê de birîndar bûye û çavê xwe winda kiriye. Ew bi hesret hevalên tîma xwe bi bîr tîne ku giştek bûne cangorî. Şêrîn ji zêdegaviyên çekdarên tundrê li dijî jinan xembar e. Ew ê ku zindîbûnê xwe car di çêkê DAIŞ dixwaze ne tenê li Kobanê bike, ne tenê li Rojavayê Kurdistanê bike. Eger ku DAIŞ car di zindî be wê xeteriyek bê li cîhanê. Wexta ku em jî ketin nav vê şerî de jî me bedêlek ji canê xwe da ji bo ku em vê xakê rizgar bikin, taybet jî ji bo ku ne tehdîdek bê li ser rûyê erdê ne tenê li Rojava, li giştî cîhanê ji ber ku xeteriyek bû. Êrîşa Tirkiye û çekdarên tundrê li ser Rojava metirsiya vegera DAIŞê zindî kiriye. Gaziyên şerê tunekirina DAIŞê dibînin ku qurbanî û xebata wan tê ji nav birin. Ew dibêjin ev yek metirsiya li ser cîhanê bi tevahî ye. Gaziyan bang li civaka navnetewî kirin xwedî li têkoşîna wan derkefin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka.